18 salan mirov ji bo belgefîlman kar bike tiştekî çawa ye. Mijara me îro belgefîlmên dokumenterîst e. Dokumenterîst çi ye? Dokumenterîst bi navê xwe dirêj rojên belgefîlman a Stenbolê ye. Ev 18 salin li dar dikeve. Îsal jî 14 pûşberê dest pê kir û heta 19 pûşberê wê bidome. Di vê çarçoveyê de bi dehan belgefîlm hene. Du ketkarên belgefîlm hez hene, Emel Çelebi û Necatî Sönmez. Ev her du kes bi pêşengiya van her du kesan ev 18 salin dokumenterîst li dar dikeve. Îsal jî deriyê xwe vekirin û ji dinyayê bi dehan belgefîlmên cûr bi cûr anîn Stenbolê. Her sal belgefîlmkarekî wekî mêvan nîşan didin. Îsal jî ji Kanadayê mêvanek heye. Alanis Obemsawîn belgefîlmkareke navdar e. Ev 55 salin ew belgefîlman dikişîne. Ji ber temenê wê nekariye were Stenbolê lê 12 belgefîlmên wê li dokumenterîstê têne nîşandayîn. Dokumenterîst her sal welatek dike mêvan û belgefîlmên ji vî welatî û yên li ser vî welatî têne pêşkêşkirin. Îsal jî mêvan Filîstîn e. Di vî warî de jî hin belgefîlm di nava bernameyê de hene. Di nav panoramaya Tirkiyeyê de 22 belgefîlmên nû hene. Ji binî van jî di beşên din de gelek belgefîlmên li ser xwezayê, li ser mafê mirovan, li ser jinan, li ser gelek pirsgirêkên cûr bi cûr di dokumenterîstê ne û li benda temaşevanan e. Ciyên wekî navbenda çanda Fransız Aynalı Geçît, Postane, Pera belgefîlm têne nîşandayîn. Di nav de du hebên bi Kurdî jî hene. Rengê kevir, yek ji wan e, heşt xêyê. Ev û gelek belgefîlmên din di dokumenterîstê de li benda we ne. Bu 18 sal ez bi xwe jî ev 18 salin temaşe dikim, dişopînim, nûçeyê wan çê dikim û ji belgefîlman kêfê digirim. Ez hêvî dikim hûn jî kêfê bigirin. Dokumenterîst li benda we ye.